Navê min Şêrîn e, ez bûka vê binemala Şêx Evdo. Em jî ji mala xwe hatine rê û ismê cimaya xwe Şêx Mentaşan bigêrên û em jî ji malê ne û Xwedê mala hatiye duayê xêr û xizmetê êvanê hatiye hemû bikê û êzidiya bisitirînê û tu wî bisitirînê ê ji me re ev qub çêkirî Rebbil Alemîn duayê xêr û xizmetê wî bikê û a êzidiya jî teba. Û cimaya maya û her sal heşka ev xwe çêkirîn her sal her sal em tên van rê û rizma bi xêra Şêxmend em û Êzidî û dost û nas em tên vê derê mezargehê Şêxmend û Şêxmend çend Êzidiya hemû bi sitirînê ciwan kê erbiya ji me re ev xwe çêkê nedir kiribû mala Aşî Xadî Ava û Şerfedîn ev Êzidiya veha ciwan kê nedir kiribû vê cequba me Ciwanmêra ji me re çêkir. Em jî ji bine mala Şêx Evdo ne, ez bûka Wanê û em hatine û berî Xwedê rehmekê li wî miriyê guhdare bike. Heta rehmetê êtiyê min Şêx Hecî sax bû, wî bi rê ve dibir. Vêce şikir ji Xwedê, wî emrê Xwedê kir niha mala Xwedê ava birayê dwîne, zarûyê dwîne, biraziyê dwîne, kurmamê dwîne, eşîra wî ya, mirîd in, kirîv in, axretî ne, ew jî tên wan ve. Û çi şêxmend qedand û rêberî kir û Xwedê qedand sibe roja periyê ya Êzidiyê bi xêra şêxmend periyê swar kin û paşî roja dî yanî eşîr hemû zarokên me ne, dostên me ne, axretiyên me ne, kirîvên me ne hemû êne xilmetê malên me ne, xilmetkarên lê me de hene û camêrên me ve tên û têne êl û eşîra me jî me ve re bê. Têne xêr û xilmetê înşele tiştek wesexeng namînê heta bi zilfakî. Rê û risim ez ji te re bêjim xwişka mê çêlik bû dikarî şêx mend bi xêrê. Mene min got ewa ciwan kê herbiya Rebbil Alemîn wê bisitirînê êzidiya û hadir û guhdara. Berî fermanê çêlik bû vêce piştî fermanê fermanê ciwan kê çû ber Şerfedîn got ya Şerfedîn. Heka tiştek bi Êzidiyan nehat û nêzîngî quba Şerfedîn nebûn, ez vî çêlkî bigme qub. Vêca ciwankê keça bava ji me re kire qub. Vêca gotin bere Şêx Hecî min cê wir bê Xwedê rehme kir wî û miriyê guhdara bikê. Ciwamêrê Şêx Hecî bû. Wî emrê Xwedê kir xelefa me li Xwedê. Vêca niha birayê dwîne, biraziyê dwîne, kurmamê dwîne, zarokê dwîne. Ew jî li vê rê û rizmê rehet bin xwişka min. Xwedê îda miletê xwe hemî pîrozî dikem û îda şêxê şêx manda pîrozî dikem û îda çendê me xaric hemî pîrozî dikem û çavê çend hima maç dikem. Bî Xwedê rê û rizmê têne gêran evro roja beriya dihoyê roja çira û gurrikirinê bû evro roja beriya bi silametî siba roja periyê ya periyê sar dikin û Evî Xwedêyî hêviya min ji wî hine hecê hate vê derê wesexê wan navîjin ji ber ev jî weka misteqbelê me ye û cihê me lazim e bijon bê û cihekî pîroz e û rê û rismê me hemû di vê derê têne gêran û îda hema pîrozî dikem û xêrhatina we jî dikem kesê mû ser sera ser çav e. Ez Nahîdayî me, em xelkê ji bo rik hatîne. Ez û aîla xwe û vê îdê li Êzidîxanê himê pîrozî dikin taybet da ku bavê xwe û îde vê îdê li Şêxê Şêxmenda hemê pîrozî dikin li Êzidîxanê himê pîrozî dikin û hîviya me ji wî xelkî heye ê hate ber vê mizargehê bi cilkin minasib rê û weka tiştê spehî bên rê û rismêke têne gêran do me çira û fetîl vî xistin ji Êzidiya hema re. Ev ê taybet destê DAIŞ de me dua û weka qewlbêja me gotin û dua û diroz me kirin û îro roja beriya îdê îda me vê mezargehê Şêx Mend. Û sibe perîna û ew jî rê û risma tê gerandin û hîvî xwazim li îda a Êzîdxanê hemê pîrozî bê li ceşna a hemûa pîrozî dikim û şêx me şêxên me şêx menda hemê pîrozî dikim û îda xwişk û birayê xwe hemûa û dak û babê xwe û gelek memnûn ji qenaetê we û xêr hatina we. Her sabah. Aman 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 len aman len aman len aman aman. Aman gidi fincane, ruda beru nişane, kerem kavara didane. Ne gidi fincane, kerem kavara didane. Ne gidi fincane. Sultan Dahya û çavê birayê min Sultan Îranî gundê Sîbayê hezar silav gelekî bi xêr hatî.